Para Jesus aquela linda. دەکا ئەمش خودان ئیسارە چەپکەکە گەرم پێشکەش بکەن. هەڤالên خۆشەویست بەهێسانی خودان پڕ قەنجە. مەهێنی پێداویستیە me dike. Da ku karê xwe di jiyana me de bê tu astangiyan bîne cî. Da ku em di nimêjên xwe de nehêrişin û wilo em ê ji pîrozbahiyên Xweda nemînin. Ez bawer dikim ku hinek ji we li xelasiya xwe an li pîrozbahiyan digerin. Lê bi xwe ez nikarim pîrozbahiyan bi dest bixînim û ez nizanim çi bi min tê. Ez bawer dikim ku ev bername dê pir alîkariya we bike û kesên anha li malê ne rihatiya xwe bistînin, hinek dem bistînin, li gotina Xweda qenc guhdar bikin. Çimkî Xwedan biryar daye ku jiyana we pîroz bike. Dê jiyana te gelekî pîroz bibe. Bi pendê îroj li vir Xweda jiyana me bi kar anî da ku em li derdora cîhanê hin kesan rakin û hin kes baş dest pê dikin lê piştî demekekîn diçilmisin ka em di meta te bibînin çi me re dibêje? Hûn sergihayî bin. Her wekî ku bavkê weyî li azmanan jî sergihayî ye. Dêmekî pêwistiya te bi çi heye? Bijîş swarîs ez di vê mewdana min vegeşe. Heya ku yekî din bibêje ez ji nexweşiya xwe saxlem bibim. Her pirsgirêk li rû min hene. Çawa ez ê sergihayî bim û ev pirsgirêkên min hene. Carna mirov şaş dibe. Divê em di her tiştê ku yazdan pêş me dike de sergihayî bin. Li vir divê em geş bibin. Weke mînak ku canê pîroz te kes kir têkiliyên te yazdan şad nakin. Te çewtî dikirin di ramanên xwe de, an bi gotinan, an bi karê xwe. û tu zanî ku evana yazdan şad nake. Lê ez nikarim alîkariya xwe bikim. Berî ku ez haydar bibim ez şaş bûm û ketim veçewtiyê de. Dêmek pêdiviye tu serketiyê bidî van karan û bibêjî Xweda û mezdayê min divê mezin bibim di hişmendiyê de, di sayê û hêza te de. Çikû divê ez sergihayî bibim. Xwedayê min nabe tiştên di jiyana min de bimînin ji te bi tiştên ku ji êşerxwaz re ne. Divê ez bi giştî ji te re bim û divê tu ji dil bikî û tu bixebitî da tu tekûz bibî. Em bibêjin tu miflisî û tu biriya peyvên haydar bû û ku wê yazdan te vegeş bike. Di wê peyva ku tu tê gihiştî de divê tu sergihayî bî. Divê tu bixwînî û bibîne Xweda çi ji te re dibêje. Tê cihê lingê xwe bibînî û mancê bike û wê yazdan hin tiştan din ji te re ragihîne. Ka em herin anha Encîla Meta. Bibîsin. Yekî Xweda pêş û jê re got, hay mamosteyê qenc ez çi qenciyê bikim ta ku jiyana ebedî ji min re hebe. Jê re got, çima tu min qenc dibînî? Tu kes qenc tune ye ji bilî yekî û ew yazdan e. Lê ku tu bixwazê derbasî jiyana ebedî bibî qewîtiyan ji bîr meke. Xweda pêş wanê kir mamosteyê qenc. Bihêle em pê bifkirin. Ew ê bawer nedikir ku Xwedan qenc e. Dema jê re gotin ku Îsa qenc e, ku ew ê saxlemiyê bêpere kir, ew ê xelk bibexşand û kesê pûç rakirin û kwîr, ker û lal û her tiştên wilo saxlem kirin, di dilê xwe de Îsa wekî nûnerê aliyekî qenc yazdan re dît, lê bavik di qenciya kur de bû lê bavik û law yekin. Cudahî tu car nabe, silava wî ew bû ku got mamosteyê qenc û Îsa pirsî çima tu ji min re dibêjî ê qenco. Îsa derhal xurt serarast kir ku peyva yazdan tê û te dilivîne. Weke got tu zanî da tu mijûl bibî û tiştek heye divê pê mijûl bibe û di hêsanî nikarî bixwînî. Ev dengê yazdana bi te re diaxifê. Balo, rawasta û guhdar be. Îsa jê re got, rawasta û guhdar be. Bersiva ku dayê bi xwe bêtirî bersiveke hêsan bû ji pirsa wî re. Ravekirina her tiştê ku pêdiviyê têgihiştina wî bû.
جێرە گوت چما تو dibêjê min qenco tu kes qenc tuneye ji bilî yazdan pêve. Em ji vê dinasin ku ew hînî çûna komelegehê bûbû. Di nameya ku di rewşa xwe ya taybet re nas kiribû, got hemû tiştên xwe bifroşe û li xizanan belav bike. Ez nabêjim ku hemû bawermend wilo bikin. Samanên wî têk birina wî bû. Ji samanan xwe hez dikir û bawermendiya wî pê hatibû. Di jiyana xwe de ji dewlemendiyê tenê hez dikir. û hinek li vir hene li ser neviyên xwe tekûz dibin. An ser karê xwe, an li ser xizmeta xwe. Her wiha çi tiştê ku navbera min û xweda cuda bike, ew xapika êşerxwaz e. Divê em hîn bibin. Em hînî peyva yazdan a pîroz bibin. Em her tiştê li ser xwe hîn bibin û jiyaneke serkeftî bijîn. Dema ku xweda bala me dikişîne weke ku îsa kir, bi gotina çima tu dibêjî min qenco, tu kes qenc tuneye. Ji bilê yekî û ew jî yazdan e. îsa ji mirovê xwe yê hundirî re digot, ew ji xuda re tengî bû. Hin caran em jî wilone û yazdan derhal bersiva me dide, weke ku sîlakê li me dide da me şiyar bike. îsa got, heger tu bixwazî derbasî jiyanê bibî qewêtiyan ji bîr meke. Jêre got, çi qewêtî? îsa got, mekuj, jinbaziyê meke, diziyê meke, govayiya zir meke, rûmetê bide dayîk û bavê xwe. Xor çêre got, min ev hemû ji biçûkanî de pêk anîne. Çiyên din ji me re pêwîstin? îsa jêre got, ku tu bixwazî tu sergihayî bî her samanên xwe bifiroş û bide xizanan. Ew ê ji te re zêrek bêlezmanan û were bide duv min. Ew ê nedixwest ku wisa bike. Dema ku xort gotin bihêst xemgîn çû û xelasiya xwe winda kir. Çi jiyana min kêm e da got sergihayî bibim? Tu nizanî û ez jî nizanim. Lê yazdan vê bûyerê ji me re diyar bike. Ji me re diyar bike bi awayekî an awayekî din. Hin rawe hene tu pê diçe ba filan kes guhdar be. Xuda dibêje ev e û ev e û ew e. Nabe tu bigerî û tiştên nebaş di mijiyên xelkê de bikî? Pir kes hene wilo dikin. Xwe dixin jiyana her mirovekî de û dibêjin guhdar be. Xwedê bi min re peyivî da ez ji te re bibêjim ku ev cil hew bi te dikevin. Di rewşên baş de dema xweda min dişîne da bi te re bipeyivim, ew ê bi te re berê peyvê be. Berê min ji yazdan bihîstiye. Canê pîroz wiha got, Bernaba û Şawil ji min re veqetînin ji bo karê ku min ew jê re xwestine. Berê ew xwestin bûn û ev tekizî bû ku tiştek hebe berê xweda pê axifî be. Bi rastî divê tu cavên xwe vekî, ew tişt ne ji xweda bû. Li sebra te bi vî xurtî berê pê re peyivî bû. Dirya wazê re. Hemû samanên xwe bifiroş, vê nexweşiya hezkirina dinyayê ji dilê xwe qut bike. Yazdan hin kesan ji peyvandinê re bikartîne, stranekê bikartîne, an nameyekê bikartîne. Berê xort dengê xweda bihîsti bû û îsa bersîv dayî. Her û hemû samanên xwe bifiroş. Dema ku yazdan ji jiyana te re dipeyive, her dem ji peyva pîroz tekez dibe. Dema tu zanî be ew dengê xwedayê ku bi te re dipeyive, tu car gêrî sibehê meke, lê xwe pêve bigire. Demekî tiştê li ba me heman rewane, a ku divê em laperînên heke em bixwazin tekûziyê pêk bînin, got ku tu bixwazî tu sergihayî bî van qewêtiyan ji bîr meke. Lê yek winda bû, ewa ji gişan girîngtir bû, ku tu bixwazî tu sergihayî bî her hemû samanên xwe bifiroş, çikû ew bû a ku yazdan jê re digot. Yazdan ji dewlemendan re nabêje her tiştên xwe bifiroşe. Heye ku yek an dû tenê van pêzanînan wergirin, çikû ev dibe. Ez ne seba têkiliyên çew dibêjim, çikû ne her kes bi wî cûreyên arişiyê têşe, lê wan ji amadebûna xweda dûr bike. Lê divê em bi kesên din re bipeyivin hevalno. Em pir nêzî hevin.
کا ام هنکی جهف دور بکون و ام بهیلن کو تیکلیه که خوزایی بمینه نه او تیکلیه کو دوی از دیده همو رازین خوش تره ببیجم و تو همو رازین خوش مره ببیجی تو کسکی گهشتی هر او جیانا خواه بخوا بردوام بکه از نکارم تا ببینم که تو ده هر تشتی ده خواه بسپیری من دیمک دوی افتشت ببن لی تنه کو یازدان جمع خواست ام بکن تشتین جد لی خواره ببیجه دوی تو فی تشتی بکی هر ما تو نخوازی سرگهایی بی گهداری خدا با پلانا گو خدان جمره نویسان دیا گرکه از گهشتی بم دا گو از تمام بکم خدا ده سوزی خواه تمام بکی امین دکا ام آنا دعا بکن باوی من بناوی عیسی مسیح از آنها الپیشیاتما دا گو از لیبوری نیجوی گل الپیشیات سکنیه بخوازم مروفن هنه دو بیجن چاوا از دکارم سرکفتی بم دجیانا خدا لی تو ایرو جمره دو بیجی تنه گهشتی با لی خدان مرج هنه جوان کساره ببیجه ما چه ناهیلی گو او گهشتی بن و گرتا جوان را نگوت بی جوار تکوز بکه یا خدان و بویه که امه او کسین گو بیتر پرستنشتره بکم یا خدان و ین گو ده گلک اشتما منون بن و گلکی کیف خوش ببن یا خدان چمکی ده او مروفین هان ده چاوه تده گهشتی بن ام سپاسیه و رومته ددنتا و ام ویج مجاره تمام بکن خوشویستنو مجاره گهشتیه بناوی خدان ایسا دماکو یزدان ارکه که ده برما ده وی ام پیک بینن باورمندی دکه گو ام گوه بدن ارکی خواه لی ام نکارن تشتکی بکن دا کو ام هیجای پیروزباهین خدا بن ام آنها نمیش بکن بناوی ایسا دا گو موجیزاتی خواه چه بکه پرسگریکک ده زنگلوکا من ده هیا از نزانم نجه منا آن درویه آن از کاری بم شفا ببم آننا لی از دخوازم زنگلوکا تا ایرو پیروز بکم بناوی عیسی مسیح کی دزانه کو از بمروفکی نخوش رد آخفم بچیش گو علاجاوی تنه آن تیلی دنگی تا آن زنگلوکا تا از نظام کو لی افتشتی ها ده زنگلوکا تا ده تتیشاند و جنوان پر انداما از دخوازم گو زنگلوکا تا پیروز بکم چند جوه ایشکین زنگلوکا وهبون لسر پی خو بسکنه و بهل از اشتر دعا بکم آنها بهلین امش خدان را دعا بکن و ینگو آنها لمال المد بیسن اف دعاش بو ویجی هون دکارن گو تیکلیه به حوالکی را بکن هگر ایشکا زنگلوکی بوارا هبه هون دکارن بوارا بپیون و بکن گو تلفزیون وکن سر وی قناتی و وی برنامه ببینن بوارا بپیون و یکی خودی هری سردانا و پیروز بکی نخامه هون لکوبن هون مدبینن امیش بو آستانگین هندری دعا بکن و خدان معجزتا چه بکی خدان گوت یا همو کسی وستیای بارگران ورنجم من درول من نکر ازی رحتیه بدموا نیره من هلگرن و جمن فیر ببن دکا امجوی فیر ببن پر الباوی ناهیا هونی رحتیه کش خواره پر ببینن بکرم اخوال دست خونی راسته بنرن و بمره باور بکن خدای من اشتد خوازم لوان دستا بنره اشتد خوازم باوو دستی خودین سر دستی وان کسا یا خدان دستی خودی که وان دستا دا و هیزا شفاییه و هیزا خلاصیه و معجزات هم بکا جبو تو کار شرخواز بسکنینه استا پر سپاس دکم یا خدان دستی تا آنا تجه هیزا سپاس جبو تا دستی خودین سر زنگلوکا خواه چاوی خدام رینن باوی من از لورم بناوی خدان ایسا از لورم جبو وان زنگلوکا پیروز بکم یا خدان ده بگو اف بویرین هان نیشانا آستانگیه که مزن به یا خدان جبو بویره که کو دکی ایریشی و بکی لیا خدان ام سر گوتنا تی پیروز ده سکنن یا خدان خدان گوت یا همو کسی وستیای بارگران ورن جمن وی سوز دایما ازی رحتیه بدموا ازی رحتیه گو هون بحوجی وین ازی بدموا یا خدان همو نخوشیان شفا بکا یا خدان دم هات خدان ایسا کار بکا وان زنگلوکا یا خدان شفا بکا
تیلین دنگین وان شفا بکه یا خدان. شفا بکه یا خدان همو اندامن گو دا آلی زنگلو که دنا. یا ایسا معجزتا چیکا نخوشیان همو که جو قرمه و راکا یا ایسا. اشتا دخوازم تب آگر خواری و هر تشتی بشوتینا. یا خدان ایسا بلا بده همو نخوشی و استانگیه ده. یا خدان وره و دستی خوب ده وازن گلوکان. یا خدان دستی خوب ده هر اندامه کی باوی من دست کارانینا معجزتا و آیتا بکا. یا خدان کار بکا دقرکین وادا کار بکا قد اندامکی نهی لبیکو دست بیده یا خدان. از هیزا ده بکار بینم دناوی خدان ایسا ده. هر کارکی شرخواز دسکنینم و ای رحین خراب از جدر دبیجم رحین نخوشیه جدف زنگلوکان برده قرکین و برده قرکین و برده زنگلوکین و برده و همو اندامین پچوک دواده. امر دکم گوت دور هره آنها هره وگرنو هون سرکفتی بن خوشویستین من که هیزا خدان آنها دخبته. به من را باور بکن آنها امش بو همو استانگین دن دعا بکن. باوی من ام دهبونا تد سکنین آنها. خدای من ام بانگی آزمان دکن آنها. ام آنها باور دکن. باوی من تی موجزت مزند جیانا من دبکی. باوی من از جبو وان کسی قرکی وان هشک بونه دعا دکم. ایشکین وان دا آلی راست آن ای چپی دهنا آن دا جیه کی دیده. باوی من دست بدوا آنها جه دست بیکا پوری و حیا بنی لنگی و دخوازم گو تج عزمانان دست باوی جه و کار بکی. جبا وان کسیم گوند هندری خود دعا دکن و خلاصیا خنابینن از دعا دکم. ایشک خوب وان دگرن و جدف وانا برنادن جوان راکا وی آستانگی خرابیه که مزند هندری وادا چیکریه. خدای من او خلاصیش تدخوازن او مروفش تدخوازن گو پاک ببن یا خدان او نعمتش تدخوازن دوی کلی که ده. ایسا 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 ام جتا دعا دکن آنها ام بناوی تدعا دکن. از بناوی خوشکا خواه آن برای خواه دعا دکم. دعا بکن چمکی هونه داخوازیا خو پیروزیا خو بستینن دوی دمیده. دعا بکن همو آستانگین و ای چه ببن. دبگو آستانگیا و دکیجا جیج بدنا و دبی نهیلن حیاسبا. افا او دم خدا الورا خدا بهیزا ویش ورا گوتیا وکا گو ایسا گوت جوی خورته دولمند را گرک همو سامانین خواه بفروشه. همو ین گو ایوینا خدا ایرو بور آخفی. یا خدان دست بده وان مروفا و شفا بکا و خلاص بکا. بناو ایسا مسیح باور بکن دعا بکن. خدان دی قاپی آزمانا جوارا وکی دوی دمیده. باوی من دست بده وان مروفا آنها دست بده جیانا و هیزه بده و امشتا دخوازن گو تا آنها کار بکی. مروفک هیا نزانه گو چاوای دعا بکی او خمگینا او بن دست بن هر به هر. یا خدان او بحوجنا گو تدلی واج خورا وکی. همو تنگاسی جیانا و بارکن آنها و دی رحی پیروز وری واج هندر دا پاک بکی بتمامتی. بناوی خدان ایسا از همو هیزین شرخواز دشکینم دوی دمیده و از دبیجم روحی ضعیف بونه هی روحی لوازیه یا روحی خمگینیه آنها دور که و بناوی خدان ایسا.